Bi sebir zext kirin. Dema ku em peyama Xudan Îsa Mesîh parve dikin, divê em wextê bidin kafîran ku lêkolîn bikin û bersîvê didin tiştên ku bihîstîne. Di Peymana Nû de El Kirîtiyon wekî yek li komên herî serxwaz yên cîhanê dihat zanîn. Li gelekan ciwan bawer kir û dêr hat demizrandin û Pawlos Tîtos li Girîtî xwar da ku dêrê ava bike. Bi vî awayî Pawlos Tîtos ra got, Yê ku bi serokên ku bi vê komê ra dixebitîn ra dipeyivî, bîne bîra wan ku bila bengî rêvebiran û dageriyan bibin, îtaetkar bin û bona kirîna her tiştên qenc divê amade bê. Bila ji kesekî kufir bin, ne sergerm bin, lê bila bi hemû mirovên va têkiliyên xwe ji ber alî va bi nermî deynin. Were em binihêrin ka ev prensîp çawa ji vê beşa pirtûkê derdikeve. Em prensîpê carek din dubara dikin û ev prensîp di Mizgîniya Yewhena de û di jiyana Îsa bi xwe de pir zelal e. Dema ku em peyama Xudan Îsa Mesîh parve dikin, divê em destûrê bidin kesên nebawer ku beşdar bibin, wexta wan ew ê ku tiştê ku dibihîsin kontrol bikin û bersîvê bidin. Îsa ev prensîp şirove kir û em wê li ser Mizgîniya Yûhenna dibînin. Lê di heman demên de em nêzîkînekî pêdiviyekî lezgîn dibînin ku em bersîvê bidin. Em vê hewcedariyê di hevoka Zay de ku di Yûhenna 12 ayet 35 de hatî nivîsandin de dibînin. Îsa ji wan re got, Ruhanî hîn demeke kurt di nav we de ye, dema hîn ronahiya we heye bimeşin ku bila tarî ser we negire. Ji ber ku yê di tariyê de dimeşe nizanê ku bi ku va diçe. Em dikarin acîziyê dengê Îsa hîş bikin heta ku ronahiya we heya baweriyê bi ronahiye bibînin da ku hûn bibin zarokên ronahiyê. Navê prensîpê li vir bi bihinferehiya lezgîniyê em di dengê Îsa de lizetê dibînin lê em sebra Îsa bi wan yên ku bi wan re dipeyivîn re dibînin û em sebra wî ya bi şandiyan re jî dibînin. Rast e ku ew dikarîbû rastrast û zelal bigota, lê ew li hember tevlîheviya ku ew tê de bûn û li hember destpêka wan a xilat pir bi sebir bû û bi peşkveçûna wan gavek pêş û gav paş da û em bi zelalî dibînin û em ê bibînin ku ew çawa li ser danûstandinên wî bi Ferîsiyan re derbas dibe. Tevî ku Îsa zelal bû bi Ferîsiyan re rastrast û dibe ku tundjerî bi kar anî. Wî gelek fersan da wan ku bawer bikin. Bi sebir bû lê ew jî westiya bû. Em mînakek ku vê yekê re vedike, mînaka ku têkiliya wê bi Ferîsiyan re heye, Nîqodîmos difikirî, kî vê şirîet hat va Îsa, ew ditirsiya, ew yek ji endamên Sanhedrîn bû. Piştî vê yekê em dibînin ku wî diceriband da ku Îsa biparêze û gelek caran di wê demê de ew bawermend ma lê bi dizî. Em wî ditirsin, lê di tiştekî ecîb de ku em li ser xaçê dibînin piştî ku Îsa hat xaçkirin, me ew di Yuhenna 19 de xwend, em kesekî din jî dibînin, navê wî Yûsif Ramî ye ku belkî ew ji endamê Sendiharî de rêberên olî em pê dihesin ku tiştê ku li vir dikirin dikarîbû jiyana wan bibûa bi rastî. Ji ber dijminahiya ku li hember Îsa Mesîh bû, li vir em du rêberên olî yê navdar bibînin. Ku bawerî bi Îsa Mesîh anîn, hingê û li vir tê wataya piştî mirina Îsa, piştî van tiştan Yûsifê Arîmatî yê ku şagirtêk Îsa bû û ji tirsa Cihûwan xwe veşart bû, ji bo rakirina cesedê Îsa ji Pîlato rica kir û Pîlato destûra da li ser vê yekê, ew hat û cesedê Îsa rakir. Ev tiştekî ku ji serat û ji serat dixwazê, em bi xwendina li ser Nîqodîmos berdewam dikin. Nîqodîmosê ku pêşiyê bi şev hatibû cem Îsa jî, nêzîka sed lîtikir miska tevlîhev û darê zendeqê girt anî. Wê demê wan cesedê Îsa girtin û li ser kevneşopa bin axîne kirina Cihûdan wî tevî biharat bi çawên katanî va bişandin û ev dibînin ku wan çi kir. Li cihê û Îsa li wê xaç kir bexçeyekî û ji nav wî bexçî di gorekî nû hebû ku hîn ti kes nekirîbû. Em nizanin xwedeyê gorê kî ye lê teqez e ku wan ji bo vê gorê gelek bedel dane. Bona ku roja amadkirinê ya Cihûdan bû, wan Îsa kirin wê dêrê ji ber ku gor nêzîk bû, li wir mizgîniya Yûhenna diyar dibe ku Îsa rast bû ku bi mirovan re û bi hestekî lezgîn re têkilî daynîn. Heya ku ronahiya we hebe bimeşin lê di heman demê de ew bi kesên ku di qonaxan re derbas dibin re pir bi sebir bû, berî ku bigihîjî encama dawî, dema ku em mizgîniya Yûhenna dixwînin em dibînin ku gelek ji wan qonaxan derbas dibin heya ku di dawiyê de digihîjînin baweriya rastîn a bi Îsa Mesîh. Em dibînin ku ev mesele di nameyên de bi taybetî de di nameya Pawlos a Tîtos re ji bo me hatiye pircirandin. Pirsa me ji bo fikirîn û sipandinê ev e, hin ji wan sedemên ku dibê ku mirov bifikirin ku di rojan hewcederiyê demê ne ji bo vêkolîna rastiyê ku bi Îsa Mesîh ve girêdayî ye çi ne? Em dikarin çend sedemên bînin ziman lê yek ji sedemên ku bi rewşa van rojan ve girêdayî ye ew in tune ku mirov piştî ku beşekî çanda wan ku ji gelek xwedayên mîna Hindistanan bawer bikin, bawer bikin. Çaxê me derheqa Îsa xeber din wê hêsa wana wî qebûl in wekî wek Xwandeyên ku ew diperizin, ew pirbûna xwedayan pêşwazî dikin, lê ji her deman paşxaniya çandî ew zehmet dibînin ku li ser Îsa bipeyivin, ku ji bêlî min, yanî bi Îsa Mesîh pê va ti kes nayê ba bav. Ev dem hewce dike ku mirov fêm bike her wiha yên ku ji paşerojên ateîst yên mîna Çînayê têne bi hebûna xwedayan bawer nakin û hûn dizanin ku xweda tune di hêşê wan de ti pêşbaziyek tune yê dema ku ew dihîzin ku Îsa kurê Xwedê ye, Xwedayê cesed e û ew hesan dibînin ku bersîvê bidin vê rastiyê ecîb ku Xwedê heye û kurê wî Îsa Mesîh e. Ji ber sedemê çandî mirov pêdivî bî Cih û dem heya ku rastiyê ecîb ku li vir di Mizgîniya Yuhenna de tê dîtin vêkolînin. Sedemek din jî ew e ku hin kes bêhevî bûne, wan mirovên ku digotin ku ew bawermend in dîtin û wan dît ku çawa heman mirov li dijî tiştê ku pê bawer dikin derketin. Wan bawermendên ku dijar jiyan dikin dîtin, Û carna jî eger ew bi rastî bawermend bin, fêm nakin û xwe jî wekî bawermend nagirin. Ya ku wê pir dijwar dike ev e, ku gava bawermendên rastiyên jiyanek dujarî dijîn dibe sedema dilşikbûna gelek mirovên din. Xwedê van hemûan fêm dike û divê em jî fêm bikin. Prensîp dîsa li vir Û ya ku em dibînin di jiyana Îsa Mesîh bi xwe derdikefe, dema ku em peyama Xudan Îsa Mesîh parve dikin, divê em rê bidin kesên nebawer ku dema xwe bi lîkolîna tiştên ku dibihîzin û bersîvdayîna wê bidin.